Gundê Memûzîna li sinûrê qeza Berdereş. Gundek ku bi navê çîrokek dildariya beriya çend sedeyan yê hatî binavkirin. Ku eger çi dildarên ev gund pê hatî binavkirin, li gor jêderan li vê deverê nejiyayîne. Lê weke ku Mam Seîd det diyar kirin, wan wesa bihîstiye ku li dema xwe di rêya vî gundê wana de Memyê derbas bûyî bû çûne dev Zînê. Mem li dorê Alanê re hatiye. Çûyte Cizîrê li du Zînê, Zîn li Cizîrê bûye. Lêre li ser kaniyekî lêre av bûye, rûbar bû, li ser kaniyekî îstirahetiyan kiriye. Ew dema wek lê bûyne, ew nawe li hindê hatiye. Paşî nemanê wan her bûye gundî Memûzîn. Li ser binavbûna vî gundî bi navê Memû Zînan, boçûnên cuda cuda hene. Lê weke ku rûşenbîrek vî gundî det diyar kirin, dibe ku di berê de li vî gundî du kesên wan a mîna Memû Zînan heş hev dû kirbe û gund pê hatibî binavkirin. ناوی گوندی مەمزین لە دوو ڕیوایەت هاتیە. ڕیواتێکیان لەوەی باس دەکەن کە مەم لە ئالانەی و بێرە تێپەڕێ چیتە جزیرەی بۆتان لە دوو زینی. ڕیواتە شتکەش هەیە دەڵێن لەوانەیە دوو عاشق هەبیتن لەو گوندەی عەشقیان وەکو عەشقی مەموزین بیتن کە یەکدریان زۆر خۆشویستیە و نەگەیشتونە یەک. Ya ku di vî gundî de bûy cihê dengvedanê. Navê wî ye ji ber ku bi çîrokek dildariya kevnariyê hatî binavkirin. Lê di rastiya xwe de gelekî yê dîr e ji devera bi ê gehiştina xwediyên çîrokê. Lewra boçûnên cuda li ser hene. Arî Hisên Kurdistan 24 Gundê Memûzîna li qeza Bardareş.